He kovan baqî nivîsî, xwîna keviran di her ger li skakên kobanî. Ez ê nebim terzî, qelema min ê nebe derzî û ez ê vê dunya qetiyayî pîne nekim. Li gor gotina dîwarên mizgefta li pişt mala me, xwedê xwedî ye. Li gor keştiya zimanê kalkê min jî, kaptanê ewil û talî. Dibêje, Gopal di destê kalikê te de bûye daristanekê bedilî. Pîrika min, Gopalê kalkê min hîn ji mizgeftê nehatiye û çavên pîrika min hîn jî skakên kobanê venegeriyane. Çavên min diçin li çavên wê digerin û di nav xaniyên birîndar de. Ditirsim dîwarên derbixwarî bi ser awirên wê de hilweşin. Axir, berî bi qasê Gopalê kalkê xwe bibedilim. Dibînim çavên pîrika xwe li ser dîwarekî kevirî û kevirên wî gişt qulqulî. Xwîn ji birînên keviran derike û destên pîrika min têra pêçana birînê wan nakin. Dibêjim, tu çi dikî li vir pîrî? Maqey tu nabînî heta bi dengê melê û siya minareyê jî ji tirsa çekdarên xwedê ji vir reviyane. Gopalê kalkê min di dengê pîrika min de ber bi mirina daristanê ve dimeşe. Heke kalkê te di axa goristanê de biçînin, daristan nemaşîntê û sîwiyên min ê birçî bimînin. Çimkî beroşka vala li ser küçikê bêagir nakele kovanê min. Xwezî di qirika min de dimîne, kobanê jî di qirika dunyayê de. Dibêjim, kaxiz û lênîs jî wê rojekî wekî Gopalê kalkê min di destên nivîskarên bê havil de bibin daristanekê bedilî û bi xwediyê xwe re bimirin pîrê. Dunya diçire li bin xetê, tam jî li wê xala kobanî lê. Rêya bêzamiyê ye navbera çavên min û pîrika min. Awirên pîrika min li nava sîronên çarçovê, awirên min li nava çarçoveya bê sînoriyê. Pişta pîrika min li dîwarekî odê, pişta min jî li dîwarê miqabilê wê. Ji 10 gava kêmtir û ji 100 salî dirîjtir e mesafeya navbera me. Qelema min çîrokên çavên pîrika min tîp bi tîp diçine û li axa vî rûpelê spî dibe çîroka gerdûnî. Tîpan av didim bi kaniya sebrê. Tîp aj didin û rûpelê spî dikin daristaneke tarî. Kainat nebêstare îdî. Hiş, xwîna keviran diherike li skakên kobanî û zarokên sîwî singa xwe dikin star ji kevirên birîndar re. Hiş, hiş bûme, pîrê, hiş bûme. Wekî dengê melê û minare ji tirsan re siya wê reviya serxetê. Ji bo dengê min di dûrbûna zemên de pîr nebe û wekî Gopalê kalkê min nebetile, zemên li gundoraka heşê xwe digerînim. Paciya nivîsê vedikim û serê xwe di vekirinê re dirêjê kronotopê dikim. Dengê pîrika min ji çarçove wêne dirije ser tenê zarokan. Di skakên çavên zarokan de zivistan diricife ji birçînan. Dibêjim ji pîrika xwe re, emma hîn jî daristana bedilî lingên kalkê min hildigire di rêya mizgeftê de. Pîrika min wekî mirinê bêdeng e, tenê ricif li ser lêvên wê nebedile û nabile. Sermaya zozanên ser xetê hatiye di qulên zikê dîwê re ketiye hundirê mala me. Di zikê wêne de simala pîrika min qefiliye, wekî zarokên li nexweşxaneya kobanî. Zikê sobeya me wekî zikê me vala ye û germa canê me ji bin betaniyan reviya ye. Siya minarê bi qaşaxê çûye ser xetê, bûye penaber li qampa xwedê. Dibêjim ji minarê re, tu car heqê pîrika min çê nabe bo karibe biskekî bibetile. Li ser vê axa lengê xwedê ji ser pişta wê danayê. Pîrka min a di wêne de
bê pasaporte. Hîn jî nikare ji sînorê wêneyê li ser dîwêr, derê û here li hewlêrê qehweya yekîtiyê vexwe.